Dem xweş guhdar û temaşevanên hêja di basî roja îro de li gel we me. Şerê navxweyî yê Sûriye ber bi qonavek nû ve birêve diçe. Her çend çendîn heremên welatê Sûriye di bin kontrola hêzên cuda de jî bin, çaverê tê kirin ku bandora terora DAIŞ ber bi şikestîbûnê ve diçe û ev yek asoyên nû li pêş çareseriyê ve dikin. Şirovavan dibêjin aliyên bi bandor di krîza Sûriye de piştî ne demek dûr dê ber bi mêza diyaloga çareseriyê ve biçin. Her wiha tê gotin niha dem a xurtkirina kartên fişarê ye ku alî dixwazin kontrola xwe ya deveran berferehtir bikin ji bo ku bi destek bihêz li ser mêzeyê rûnin. Di nav vî wêneyê de aliyê Kurd di rewşek çawa de ye? Dê çawa bikare derfeta bidestxistina mafê neteweyî yên Kurd bide pêş? Roja bicîhanîna referenduma serxwebûna Kurdistanê jî nêzîk dibe. Di qonaxek wiha de nêzîkahiyek berçav ya neteweyî tê şopandin. Ev ê yekê çend kariye kargeriyê li nêzîkahiya siyasî bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê jî bike. Li gel mêvanê me yî îro yê Basî Roj stûdyoya me ya navendî li paytext Hewlêrê, siyasetmedar Selah Bedredîn em dê van pirsan binirxînin. Birêz Bedredîn ji rewşa Sûriyeyê em dest pê bikin. Balkêş e her îro di rojnameya Independent de Robert Fisk ku yek ji rojnamevanên navdar ê rojnameyê Independent e dibêje ku di Sûriye de Esed bi ser ket. Tu çawa dinirxînî? Belê êvar baş. Diyar e yanî rewşa Şûrî bi giştî hem ji dest milet derketiye wek opozîsyon û hem ji dest heta rejîm jî derketiye. Îro derve Şûrî hukm dikin. Welat hemî bi heqîqet di warê leşkerî de, di warê siyasî de, di warê yanî heta rageyandin hemî destê derve de ye. Îro yanî kes biryar destê wî de nemaye di Sûrî de. Vêca ji ber wisa em hemî jî dizanin wextê şoreşa Sûrî dest pê kir sala 2011 şoreşek gelek temîz, paqij, aştîxwaz bû, welatparêz bû. Hemî yanî xelkê Sûrî tê de beşdar bûn. Diyar e herêma yanî Rojhilata Naverast tehemûl nake şoreşekî wa bi ser keve. Baweriya min de. Ev rejîmê ku hene, ev hukmê hene ji ê erebî bê, ê herêmî bê, Tirkiye bê, Îran bê, Xelîc bê tehemûl nakin tiştekî wa bi cî bibê. Naverokek demokrasî, Belê. Daxwazên demokrat, daxwazên azadîxwaz. Belê. Ne, yanî tehemûl nabê. Belê. Vêca di vir de destê xwe xistinê de. Hilbet wextê destê xwe xistinê ne ji bo serkevê. Rabûn mesela dînî tê de zêde kirin, mesela îslamî. Ji xwe pêşî wextê encûmena Sûrî dest pê kir, Ixwan Muslimîn e yanî Qeter, Tirkiye alîkariya wa kir, coğrafya Tirkiye jî ji wa re vekirin. Yanî plan wa bû ino ew ew şoreş bibe xwan yanî erebî dibe exwane. Piştre tiştekî îslamî bê. Ji ber wisa jî bi rastî yanî alîkariya rejîm kirin. Rejîm jê îstîfade kir. Rejîm di nav nav neteweyî de feyde ji vê kir. Got ez layîk im û evana îslamî ne dixwazin bibin alternatîv. Yanî taban ne rast bû ew îdiayê wî lê wa lê hat. Vêca ji ber wisa wek we kerem kir rapora we de jî hat bi heqîqet Rewşa Sûrî gelek xirab e, paş ve çûye. Helbet rijêm ma. Ew rijêmê ku em hesab dikin mustebid, diktator ma. Û Esed jî serokê vê rijêmê ye. Îro Rûsya welat dagîr kiriye. Arê leşkerî de. Îran beşek dagîr kiriye. Kek Selah her wiha niha Esed destpêka wekî te kerem kirî destpêka 2011 an de gava şoreşa Sûriyeyê dest pê kirî. Mercê welatên Rojava jî ew bû ku Esed biçî. Heta ji bo wê dema intiqalî jî yanî ya dema derbasbûyî jî Esed qebûl nedikirin. Lê diyar e ku nermiyek di pozîsyona Rojava de di vê çerçeveyê de diyar bûye. Heta welatên herêmê weke Tirkiye, Qeter ê ku te bi nav kirî jî weke ku nermiyek di Helwesta we de diyar bûye gelo. Ew aliyê ku te gotî, Îran, Rûsya û Esed, ew bere, ew cephe li hemberî cephadî bi ser ket. Ha, mesele çi lê hat? Ana şoreş dest pê kir li Sûrî. Pêşî serhildan bû. Serhildaneke aştiyane bû. Piştî rejêm eskerî bi leşkerî û perçiqan leşker cida bû. Leşkerê Sûrî yanî ê resmî leşkerê azad peyda bû. Evana hatin li ber xwe dan û xwestin milet biparêzin. Yanî gihane rêjê milet. Ew şoreş berdewam bû lê mesela siyasî bi eks çêbû. Meselen anîn Xwan Mislimîn kirin encûmen xistin destê wa de. Vêca di vir de cidabûn çêbû mabêna opozîsyon û şoreşê. Gelek hene heta îro jî her dua dixin nav hev de. Mesele ne wa ye. Ew şoreş bi rengek paqij çêbûye. Bi rengekî niştîmanî çêbûye. Lê ew opozisyona siyasî ku teqlîdî bûn, klasîkî bûn, çi çi meselen Be'sî, çi Îslamî, çi neteweperest, heta lîberalî. Evana hatin ketin meydanê. Piştre Be'sî hatin. Ew xelkê ku bi rijêm ve girêdayî rijêm wa şand. Taban ne sedî sed şandin. Lê hinek şandin, hinek jî ji nav derketin. Niha em dikarin wê yekê bêjin ku ji xwe nasnameya rejîmê diyar e. Nasnameya rejîma Be'es ku ji salên şêstan ve Sûriye birêve dibe nasnameya wê diyar e. Gelo opozisyona Sûriyê ku xwe veke Berdevkê Şoreşa Sûriyeyê bi nav dike, bi rastî ew nasnameya daxwazên Şoreşa Sûriyeyê, ew nasnameya ku bikarîbûye hêviyên Şoreşa Sûriyeyê bêne ziman, ew nasname wergirt? Nexêr. Ha ew mesele ye. Yanî di vir de meselen dest bi danûstandinê kirin, çûn Cinêva yek, bû heta giha heft. Di vir de Li hevhatina Vienna çêbû û ew biryarê ku ji Cinêva derket heta giha hefta wek me got hemî evana li ser astekî û rejêm bimînê rejêm nehilweşê lê rabûn yanî opozîsyon xwe mijûl kir mesela Esed ve û wek dixwest xelkê bixapênê û em Esed qebûl nakin baş e te rejêm qebûl kiriye Tifaqiya Vienna dibêje ev ew nabêje rejêm dibê dezgahên dewleta Sûrî divê wek xwe bimênê. Divê xira nebê. Ma mana wê çi ye dezgah? Ana çi dewlet heye eger tu nasname nasnama wê mesela milet e, erd e, desthilat e. Xwe şoreş rabû ji bo desthilat ne ji bo erd xira bike ya ji bo milet hilênê ji bo desthilat biguherê. Fe di vir de xapandin milet. Gotin wela Esed divê nemênê lê baş e rejêmê bimênê. Xwe Esed parçeke ji vî rejêmê ne hem yani fe li vir bi rastî opozîsyon nasnama şoreşê pêk nanî bi dirêke dî ve çû û rê vekir teban ew radîkalê îslamî hatin, DAIŞ peyda bû, ev hinek anîn el esas ê bi wa re bin li wa qulubîn. Kek Selah min dixwest ez werime ser vê babetê gelekî balkêş e. Niha Hizbullah ya Lubnanê, rejîma Sûriyeyê heta tê gotin ku bi aliyekî ve rêkeftin li gel Îranê jî karwanekî DAIŞ'ê niha yê ku ji Lubnanê ber bi Iraqê ve rê ketî heye. Ew karwanê ku hatî birêvekirin nerazîbûnên mezin bi taybetî li Herêma Kurdistanê jî peyde kirin, Serokatiya Herêma Kurdistanê, Encumena Asayîşa Herêma Kurdistanê ev yek wekî ku lîstikek li hemberî Iraqê taybetî hemberî Herêma Kurdistanê hin pîspor şirovevan dibêjin ku evna dikare yariyek bê dijî vê pêvajoya referenduma serxwebûna Kurdistanê de jî. Tu çi dibêjî? Ev tiştekî taban gelek giring e û gelek balkêş e. Yani biner wextê DAIŞ peyda bû. Hemî yani Bexdadî bi xwe efşerekî Be'sî ye. Yani mulazim bû di wextê Saddam de. Ew ê pêr e, ew ê hemû naib yani ê berdevkê wê li dora wê hemî Be'sî ne. Evana Berê xwe wextê hatin plana wa ew bû berê xwe dabûn Kurdistan. Yani bi cidî mesele girtibûn. Yani dixwestin hem şofîniyê Ereb razî bikin hem jî hinek di vir de biner mesela İslama siyasî wextê tu bê behs bikê çi sünne û çi şîe wekeve. Her du yek alî ne. Dûvre yanî Îran wek îslam ma siyasî ku li wir meselen rejîmê wa bi vî şeklî ye rê da Qaîde. Qaîde ewa jî li Efxanistan zaroyê Bin Laden hemî anîn cem xwe kadirê wa hemû li Îran bûn. Taban evana bi hev re bi heqîqet hemî yanî razî bûn ku berê xwe bidin vê Kurdistana Iraq ev tiştê ku ev destkewtê ku çêbûye û berê wa lê bû plan wa bû û heta destpêkê wextê 2014 heta li vir yanî hêzên siyasî serokatiya herêm li ser vê meselê rawestan yanî ev mesele li ber çav bû îro jî îro jî di wê baweriyê de me Tebîî ê ê ku îstîfada pêşî ji DAIŞ kiriye Îran e. Ya duduwa rejîmê Esed e, ya sîsiya Rûsya ye ku li hember li hember Rojava dixwaze cihê xwe çê bike. Yanî hemiya îstîfade jê kiriye. Di vir de ew tirs heye. Ew tirsa îro jî heye ku berê DAIŞ dane vir, ew ne dane vir ji bo herin Bexda. Wextê Îran li pişt bê ya Hizbullah ne inu ji bo DAIŞ bê herin bigihin Bexda, ji bo Kurdistan e, ji bo referandûm e, ji bo wî mesela ev tiştê ku îro li Kurdistan behs dibe ew ji bo wê rast e, ev heqîqetek e. Û îro jî hin peşk têne xuyakirin mesela Kerkûk û der em naxwazin bikevnê de ji ber hîn zelal nebûye. Belê. Kek Selah her wiha helwesta Rojava bi taybetî helwesta Amerîka di vê babetê de balkêş e. Amerîka Brett McGurk bi xwe destnîşan kir ku em rê nadin DAIŞ derbasî nêzîkî sînorî Iraqê bibe. Heta ji wê Twittera wî ku ev yek diyar kir, wekî ku dihate fêmkirin jî ku em qebûl nakin Herêma Kurdistanê bikeve bin metirsiyekê de. Lê her wiha îro Ryan Dillon ku Berpirsyarê koalîsyonê ya di warê serbazî de ya hêzên hevpeymanan destnîşan kir ku di warê Dêrazorê de, di warê Reqqeyê de, di warê Idlibê bi xwe de jî hin helwestên wan hene û ev xetên sor in ji bo wan e û ger rejîm ber bi vî aliyê Firatê ve were, ber bi nêzîkî wan ve were, dikarê pirsgirêk kûrtir û ferehtir bibe. Biner siyaseta Emerîkî bi rastî ji xwe şoreşa Sûrî çêbû di wextê îdara Obama de. Nerîna wa, siyaseta wa, keftelefta wa bi heqîqet ne zelal bû û ji ber wisa jî gelek zerer gihandin miletê Sûrî. Ev heqîqetek e yanî. Heta hin dibêjin gihandine îmaja Amerîka bi xwe jî. Eyn waye. Yani mesela soz dan em me dît û me soz dan mesela çekê ji bo ber xwe bidin ne ji ber herin bigin Şam. Ew jî nedan. Yani rê li ber wa girtin. Heta yani diyar e îro piştî mesela ev îdara taze hatiye li gel Rûsya îtîfaq kiriye. Yani li hev hatine. Hev hatine îro mesela wan ne mesela inu miletê Sûrî xilas bikin ji diktatoriyetê. Ana ew difikirin beş bikin. Yani da beş bikin di nav xwe de nüfuza wan xwe bi xwe li hev behr bikin. Pêştir tiştê giring li cem wan avakirine. Ew ew istismar e. Ew mesela maddî û pere û zamçe ew e. Ew çavê wan hemû li vê ye. Çi Rûs bê, çi Amerîkî bin, çi Îranî bin. Hemû talî talî ev e. Taban Îranî Armancê way tir hene, meseleyê mezhebî, meseleyê hemberî sunne, nizanim çi, diyar e xwe ne hewce em bikevin tefasîlê. Kek Selah ev wêneyê gelekî tevlîhev ê li Sûriyeyê lê li aliyekî dî rewşa Rojavayê Kurdistanê jî ku di rewşa pozîsyona şoreşa Sûriyeyê û bi taybetî ya gelê Kurd daxwaz û hêviyên gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê rejîm niha helwestekî werdigire. Rejîm dibêje ku em tu desthilatê li Rojavayê Kurdistanê qebûl nakin. Em wan kantonan bi xwe ji xwe qet qebûl nakin. Wê rewşa Rojavayê Kurdistanê çawa bibe? Yanî di vê tevlîheviya ku Sûriyê de tê jiyandin û di vê ne nêzîkahî, ne hevkarî, ev tevlîheviya ku di nav tevgera siyasî li Rojavayê Kurdistanê jî heyî. Belê dîsa em ê vegerin destpêkê, wextê şoreşa Sûrî dest pê kir. Lazim e tebîî di welatekî de miletek bindest e, bêmaf e. Tiştekî mantiqî ye û li gel şoreşê bê, li gel li gel ew xebata gorankarî bê. Yanî partiyên Kurdê Sûrî nikarîbûn. Cihê xwe bigirin di nav şoreşê de, cihê xwe bibênin. Di vir de ev emilê taje hat, ew jî ê xelkê ku girêdayê PKK ne yan jî PYD, evane hatin eşkere destpêkê hatin li gel rijêm bûn yanî xuya bû bi ilmê Îran û bi alîkariya Îran ji Qendîl û yanî ev xuyayê ji her kesî re. Teslîm û îstîlam çêbû, rê dane wa, çek dane wa îlaxirî. Evane jî bêhtir mesele mesela Kurdê Sûrî bêhtir xira kirin. Yanî tevgera azadîxwazî Kurdê Sûrî heye. Ne enû wela grûpê çekdar in û ji bo xatirê herin meselen bi dewleta re îş bikin ya ne wilo yê mesele. Ev tevgerek azadîxwaz e dixwazî çareseriya pirsa Kurdî bike. Bi rengekî ku meselen li gel şirîkên welat bi hev re îtîfaq bikin bi çi şêweyê bê, bi çi sêxetê bê, yanî li ser di bin siya yanî mafê çarenûs. Taban mafê çarenûs gelek beş hene, gelek rêga tê de hene. Di vir de Kurda yanî bi nisbet partiyên Kurdî bi rastî nikarîbûn projeyî neteweyî Kurdî hilgirin. Navendekê jî di nav şoreşê de ku ew bi xwe jî bibin navendek. Yanî Kurd aliyek bin ku ne beşek ji bin ji opozisyonê weke partiyekê di nav opozisyonê de bin ku Kurd aliyekî neteweyî ku bikaribin daxwaz û hêviyên neteweyê Kurd bikaribin. Karîbûn wextê destpêkê hevgirtin çêbûba di nav meselen destpêkê xorta dest pê kir. Yanî xortê me li hemî herêmê Kurdî ewan rabûn beşdarî kirin. Xebata aştîxwazane bû, xwepêşandan bûn, ew bûn bi heqîqet. Partiyên klasîk ne li meydanê bûn. Piştre dîtin û karin ew jî tiştekî ji xwe re qezenc bikin, hatin rê ji ber xorta girtin û mesele nikarîbûn projekî neteweyî bixin wek çek destê xwe de û nikarîbûn jî heta ev partî nikarin bibin yek. Ev muşkila mezin di vir de ye. Kek Sela her wiha Pêvajoya referendûma serxwebûna Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê tê birêvebirin. Lê ev vê yekê hestekî germ ê neteweyî li hemî aliyên Kurdistanê peyda kiriye, bi taybetî li ri li Rojavayê Kurdistanê jî. Di dîroka tevgera siyasî, tevgera neteweyî Kurd de jî gava ku mirov temaşe dike, dibîne ku gava ku pirsên neteweyî mezin, girîng têne rojevê, nêzîkahiya neteweyî ya Kurd peyda dibe û ev yek peyda bûye di astê milet de ev nêzîkahî peyda bûye. Te bangawazek kiriye ku di asta siyasî de jî ev nêzîkahî û hevkarî li Rojavayê Kurdistanê rû bide ger tu berferehtir li ser qise bikî. Belê ew ew tiştê te kerem kir Taban ez dîroka Kurdê Sûrî û tevgera azadîxwazî Kurdê Sûrî ji destpêkê de em tê de bûn. Tê bîra min wextê şoreşa Êlûl dest pê kir. Serokatiya Berzaniyê Nemir. Wî wextî Kurdê Sûrî taban dilmanî hebû, çep hebû, rast hebû, dilmaniyê kûr hebûn ê fikrî, kulturî. Lê di mesela Kurdistana Iraq de û şoreşê de Em yek bûn. Lê eger em ketiba tiştê wir de belkî dilmanî çêbûba. Tedî hingê li vir jî dilmanî hebû. Lê em ne me nedixwest. Yanî em hemî Kurdê Sûrî bûne yek dest ji bo alîkariya Şoreşa Eylûlê bikin. Îro îro tiştekî tarîxî dîrokî li Kurdistana Iraq rû dide. Ev tiştekî taze ye, zilzal e. Yanî ev referandûm ku îro yanî miletê me li Kurdistana Iraq biryar daye referandûma çarenûs ku pêk bêne û cenabê serok ku birêve dibe bi rengekî gelek hosteyî, zanebûn çi li astê nav xwe de, çi li astê Iraq, çi navneteweyî dest pê kirine. Îro em li hember vê dijmin gelek in. Gelek hêjê herêma Rojhilata Naverast yanî di reng in. Rengek ne dijmin e, dibêje ne wextê wê ye. Tecîl bikin. Rengekî dî heye dijmin e. Dixwazê xira bike, dixwazê astengiya çê bike, dixwazê fitna çê bike. Yek ji wa aliya rejimê Sûrî ye. Ku îro rejimê Sûrî jî girêdayî rejim nedîn e, dost in, hevalbend in, wek çawa me birê nav behs kir heta DAIŞ tênin yanî. Di vir de ji bo xatirê ku ev ev tiştê ku li vir yanî referandûm û mesela çarenûs ji bo xatirê ku bi rengekî pozîtîf yanî li Kurdistana Sûriya bê xuyakirin û ti tiştê xirab ya fitne ya ew ji bo vê meseleyê di nav me de çênebin, îro wextê wê ye ku hemî Kurdê Sûrî li ser vê nuqtê bes li ser vê xalê. Belê te di sosyal medya de ev bangewaz belav kir. Belê. Helwesta beramberî wî çi bûye? Te tu hest, helwest, dîtin, bîr û ragirtin di vê babetê de? Wextê teban ev bû du roja belav bûye. Belê. Di rêya hinek qenal de xeber gihaye bi taybet yanî gihaye PYD gihaye Encûmenê Kurdî. Xeber gihaye wa. Yanî ev tişt wa hatiye xwestin. Ino em nehatine keşî li hev bênin, em nehatine ew xalên ku dilmanî li ser heye em dênin ser masê, em hatine xalekî ku em hemî li ser gelo em mutefeq in. Yanî meselen diyar e encûmen bêguman li gel referandûm e. Meselen PYD jî elan kiriye ino em ne li dij in. Yanî bi vê manê welew ne bi rengekî germî meselen lê ne li dij in. Gelek baş e. Em dixwazin li ser vê xalê tenê hev bibênin. Ew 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 yek mimkün e li gora baweriyat. Belê. Mimkün e ku ew yek pêk were ku her du alî girêdayî referenduma serxwebûna Kurdistanê bikaribin hevkariyekê li ser erdê pêk bînin. Gerek biner furset heye. Wextê me berî berî ev tişt bela bibe bi rastî me xeber da Yekîtiya Ewropa. Ji ber em dixwazin ciyê vê civînê li cîkî bê ku heşaşî ji keşî re tune bê. Yanî bere fikir nekin em mesela em bêjin were werin Hewlêr belkî fikir bikin em dixwazin ji bo berjewendiyê mesela hineka ya hineka stefz ev tiştê wilo te. Me got li welatekî Ewropî. Me em me reya Yekîtiya Ewropa stand hin dezgayê Yekîtiya Ewropa Bawer bike berî yanî berî aliyên Kurdî bersiv dane me. Tiştekî balkêş e. Gotin rê vekiriye, derî li cem we vekirî em we mêvan, mêvanê ezîz gelek me xweş e tiştekê wa bibê ev daxwaza me ye, ev armanca me ye ku hemî aliyên Kurd Kurdistana Sûrî li hev rûnin, hev bibênin, îtîfaq bikin. Fe di vir de me ev ev gelek giring e bi nişbetî me, ino ev mesele yanî rengekî navneteweyî stand. Yani em dikarin bibêjin Yekîtiya Ewropa bi xwe jî dixwaze ku Kurd li Rojavayê Kurdistanê nêzîkahiyekê bi hev û dûr in. Gelek dixwazin rê eger nedixwest rê nedidan resmî yanî xeber dane me. Fe di vir de ez dîsa vê bangê dîsa dubare dikim. Ez dibêjim Ev tiştê me xwestiye ne li dijê kesî ye. Em naxwazin kesî dûr bikin. Heta hinek rêxistinê komelgeyê medenî jî ê da ê bêne xwestin wek rêjên xorta, wek meselen ê ê serbixwe û her du aliyê dî. Yanî em gelek dixwazin bi raştî ev tişt bibe. Taban ev hingaveke yanî bi raştî di di hinek qonax de wextê mirov beş hev bibêne jî baş e. Silavê li hev bikê baş e. Îro zilzalê çêbe, îro tiştekî nû li Rojhilata Naverast çêdibe. Heta li Sûrî ê tiştê nû çêbibin. Yani tiştê nû ê bêne meydanê. Mesela şoreşê tefandin, mesela opozîsyon nema. Rejîmê Esed yanî gelek qels bûye. Yani mimkin e yanî wek min got ne destê xwe de ne. Yani ana xelkê derve hukm dikin. Fe di vir de Kurdê Sûrî wextê vê gavê bavêjin di baweriya min de belkî bibe nemûne ji bo gav nedijî. Belê. Gav nedijî bêne avêtin. Em karin. Ew gav karin çi bin kek Selah? Meselen gelo gava di dua baş e em li ser mesela referandûm û serbixweyî ya Kurdistana Iraq em mitefeq in. Baş e ka em werin li Sûriyê em ser çi û çi mitefeq in. Mumkin e em çend xala bibênin em ê civîneke dî li ser wê çêbikin. Em ne dijminê hev in. Taban dilmaniyê kûr hene ez inkar nakim. Ew dilmanî gihaye heddekî ku îro bi hev re naexivin hinek. Meselen hinek tiştê xirab çêbûne. Em nerazî ne ev tiştê îro heye. Em nerazî ne. Miletê Kurd sedî not nerazî ye. Îro Kurd dizane ev piştî ev pêşniyar tevî ez şexsek im û ez ne ne leşkerê min heye ne komandoyê min hene ne. Me insanekî wek rewşenbîrek me ev tişt belav kir. Zanê miletê me çiqa kêfxweş bûye Kurdistana Sûrî. Belê gelekî spas kek Sila. Baş gelek memnûn. Temaşevanên hêja mêvanê me basî roj îro siyasetmedar Selah Bedredîn bû. Me rewşa Sûriye, Rojavayê Kurdistanê û referendûma Başûrê Kurdistanê girte dest. Heta bernameyek din a basî roj her şad.